سالک بسر کفتنا پارێزگەها نینەوە دەرباز دەبێت. دە ساڵاژی کەفتیە دەستێ چەکدارên داعش. کەفتنا vê parêzgehê bi hezara bîreweriyên tal dê jiyana xelkê wê da helayne û ewên awerebûyî jî hin ji wan a li wî demê û heta nûke yên azarên berzekirin û ji nav çûna belgename û salnamên jiyana xweyamayî dikêşin. Em nehnefsin. Em nehnefsin mistemsikatên me me ji ber Daeş baza ji ber mirinê ve yanî derdê me misalê xwe xelas kirin. Em hatin me cinsîkiyet xwe li wê derê ji bîra kirin. Niha tiştê me misewir hene me kê nekir pîtaqên me çê nekirin. Keftina Musul ne tenê deshelata wî bajêrî guhart belku halekê perîşanî bi ser wan da înaxar bi taybetî jî xelkê qeza Şingalê û Kurdên Êzidî. Gelek heyne mistemsikatê xwe negihiştin bînin bes divîn yanî ruhê xwe xelas kin. Mistemsikatê gelekan man gelek li destê Daeş de man gelek han nekuştin. Niha mistemsikatê geleka jî nen mewcûdin jî. Heyet hinan mewcûd ê hinan nen mewcûd jê re bîtaqedekiyayê çê nakin bijnetê ya ew bên yanî vî şiklî wekêr nayê mezvê yanî kî kes bê harîkariya avan bika. Ji bo hemî awereyên parêzgeha Neynewa, Başûrê Kurdistanê nêzîktirîn penagehê aram bû. پاریکاریا حکمت حریم کردستان کوچه خوشحالیه و امسپاسیا حرمت کنیم تایبت حکمت دهو که کو افریقا هلا کو ام مکاتبت انجمن پارزگاه ها مثل ام بره وکین درگه انجمن پارزگاه ما با خلک خو همیا یه وکیلی کو ابد در بدر بین شنگار و زمار و باشی که وش مثل کو امشین هاری کاری آبکین الویر هر کسی کو تشت خو برزگیرین راستا کانال ودا از بجم بلا کلام که بین انجمن پارزگاه کو امشین تایید که بدینه کو او پیش مستمسکات و ببین. هیویا آوریم پارێزgeha Neynewa ew berya saleka dî ji jiyê wan derbas bibîst jê awere bûnê ew vegerne li ser mal û halên xwe ve du mahî bê desthilatdariya çekdarên Daeş jî bihêt li parêzgeha wan a. Jimareka zor ji awereyan li Başûrê Kurdistanê pêdivî wê çendê dibin kerbû rêvebirina karûbarên xwe salname hebin. Hin ji wan jî dema çekdarên Daeş bi ser da hatî hemî tişt dest daye û bi tinêşiyana jiyana xwe qurt hal bikin. Karwan Elî Rodaw, Kempa Vajêt Kendal.